دیسا کورد دەبێژن باوێ قیزان سوڵتانە. ئەدا ئەو لۆژمەر خۆشک شیرۆڤە بک باوێ بیست بەلکی میێوانێ مە بێژ بۆم چەند لە باژێژی پرسن. باوێ قیزا سولتانە یعنی وەتاوێ تێ گوتن گۆ قیز ji bavê xwe hez dikin û qedrê wî digirin. Berovan jê lawan e. Me berê jî vê rûlo got. Xuyayê ev pendêtek giştik ser qîza û bavan e. Û tê gotin got millet qedr didin bavê qîza û xwe nêzîkî wî dikin û razîbûna wî dixwazin. Bi sedema qîzekê şilavê xwe bixwazin yan xort jî bi wî çavê sultaniyetê li bavê wan qîza dinerin û qedrî wî digirin û xwe nêzîkî wî dikin ji bo xatirê meselen karibin ji xwe qîzek ji qîzî wî bixwazin. Hingî bi coşin û dilgermin li ser bav û dê çawa dikin nahêlin bavê wan ti karî bike nahên rajin peyala avê timî ji bavê xwe tînin û xidmetê ji bavê xwe dikin. Ji ber vê yekê dibe bavê qîza sultan e. Agîd agirî hûn çi dibêjin eva bavê qîza sultan e. Ev pend li agirî hey yan na û watawê çi bermok. Belê belê wekî ku li Rojava çawayî be li botan çi be serhedê jî aynî wan gotina bavê qîzê sultan e ceme jî heye ew gotinê pêşiya. Çi wa tê tê çi lokar ji me şîrove bike? Wekî em bijin gelekî ser vî tiştê tê gotinê dibe bavê qîzê sultan e û wekî mirovekî ku diçe xwazgînê qîzekî bavê qîzê û çiqa kêm be jî û ku paşa jî here destgirtina qîza wî da xwe dide jora texta ew roja dibe paşa dibe sultan. Ji wî awayê hatiye gotinê. Em karin vêya jî bikin şîrovekirinek jêr ev jî xweş e. Belê piştî wî jî bavê qîzê piştî wî jî gotinek dinî jî heye bavê qîzê û qîz zarê mala ku zarê kurîn be bav pir qedr qîmet wî pir bilind bîne lê qîz be qîz daha pir qedrê bavê tê girtinê daha zêdayî û qedr qîmetê bavê bilind dibe ji ber wî jî hatiye gotin.